بله تماشاوانین هیجا جوینه کی گرین گود نبینا دم پارتی و CHP ده هاتل درخستن لی حلوستا آلیان چه دبه بطایبتی جی حلوستا دم پارتی چه دبه نصرت ماچین پارلمانتری بری HDP راهی جدیاربکر gelmend به که نصرت را امدی قصه بکن سلاف بوده که نصرت جوین لیدار کرد رو Özgür Özel لگل هفسروکین دم پارتی جویا الگورا باهوریاته دیوان حل بجارتن آن دمروف دکاره CHP و دم پارتی د اتفاق کی ده ببینه جبو حل بجارتن اشاره داریان yani Türkiye'de jbo roja veya berhavatına siyasi partiyana hacet pirin veki Özgür Özel Zigo paye kongre jbo ki ziyaret natbu kırın liser vi hevtiteneki pek kanin le tabi revşa Türkiye haremi dünyezi wanzi bukugo nikaşeki hatiye kırın le em veki Partiya Komünist Kurdistan u veki em bejin 2019 helbijartinu ku me paş ve hiç tiştiki nişane meddede ku veki Dem Parti dve ku barasti zi xwedî rêya sêmîn derkeve. Rêya sêmîn heştû û yek bajarê Türkiye'de li ser navê xwe li ser navê Dem Parti bi namzetê xwe bikeve hilbijartin. Kek Nusret dixwazim mijarekê bigîrînim niha şaredariyan ê berê de Dem Parti bê yani wê demê vekî HDP bê şert û merc HDP piştgirî da şaredariyên CHP wê demê Ankara girt, İstanbul girt, işte re bêjim İzmir, Antalya, Mersin, Adana ev der hemû girtin lê ew piştgirî çi encam da yani di hilbijartinên serokkomariyê de jî bê şert û merc HDP piştgirî de çi fêde ji bo HDP çêbû çi fêde ji bo Kurda çêbû wisa bê şert û merc van dengan tu didê CHP tu çawa dibîne kerem ke Ez eva bêjim ew hilbijartina 2019 bê şert bê merc tiştî ku bi CHP ra kire kemasîkê herî mezin bû. Ew kemasî payê wî medîte ku dema ku kayîm avêtin li ser şaredariyê Herêma Kurdistanê CHP da tü piştgirîkî nate kirin. Çi bû em bêjin wekî Ekrem İmamoğlu heta Amedê bi wekî wêneya Mustafa Kemal Atatürk hatta girsaya ku em bêjin hember kayyum li ber şaredariya mezin rûniştî bû bi wî wêneyê hate. Ew bi xwe serê xwe heqsizîkî mezin bû. A duyemîn nîzîkê hek bajaran, hek bajarê mezin bi dengê Kurdan nebana bi alîgiriya wekî em bêjin Dem Parti ana nebana ew nerdibûn. CHP ser rê diketin eviya vekiriye eviya hemû alî zanin yani em bêjin hem alî CHP jî zane ew şeş masa dibe ya masa şeşling ew hemû zanin û wekî em bêjin desîlatdar zane wekî AKP û MHP jî zane ew bi dengê Kurdan û wekî bi siyaset da HDP wî demê bû ew kemasikî mezin bû ez bawerim ku ji 2023 wekî hilbijartina serokkomarî da ne ji bo CHP ji bo serokkomarî da
tişt ku pişkiriye hatta Kılıçdaroğlu ev dazi kemasi ku galati ki mazın çi bu jibo çe kemasi ku galati ki mazın çi bu ve ki meclise da embejin behev serokan ra hevditin pekani le ve ki embejin protokole ki benimsandi bra gişira çe ne bu? Ango keki Nusrat Ango biru baveriyat evaku dinavbena Dem Parti u CHP'de ittifaqak ve cari çe nabe. Hatta yani ligorhin agahdariye gu em verdigrim veki Kurdistan bir su çarşı yani dinav Dem Parti'de münakaşe jî heye serviyeki yani mesela Dem Parti çava ve denge xwe bide Mansur Yavaş'la Ankara veki numune yani ev yek mer yani agahdariya meclis ser heye tu çava dibin yani bu sa diyara ku Dem Parti ve cari bi serî xwe beşdar dibe dîtin hate bigirin birêz maçî. Ez vabêjim yani ne Mansur Yavaş yani em bêjin wekî hilbijartina serokkomarî da navbera 14 Gulan û 28 Gulanê da tiştî ku wekî Kılıçdaroğlu bi Umut Özdağ wekî bi Zafer Partîsî ra peymanê ku çêk kir em tev zanin ku bi ra giştî ra du sê hefte berê ser medya civakî parvek kir. Em wekî dengê Zafer Partîsî em zanin ku sadî yekê teqebûl ya dike ya nake. Alîkî dinê de em bêjin li meclisê Partiya Sêyemîn e wekî em bêjin HDP Partiya Sêyemîn e bi Zafer Partîsê dema ku tu wekî peymanekî û çêkî û ew kî herî piştgirî bê ew em bêjin şert û merc piştgirî da ji bo demokrasî ji bo em bêjin aremîkî ji bo normalleşmeyekî li Tirkiyeyê da li herema Rojhilata Navîn da were avakirin bi vî armancê ew deng hat dayîn ji bo Kılıçdaroğlu ve medîte ku hem Kılıçdaroğlu û hem zê hilbijartina 2019 wekî îttifaka millet ev piştgiriya HDP bawkanî karanîn yani em bêjin dijî wî bikaranîn evazî gelê me ji xwe vadîte û pay hilbijartinê zî wekî konferans û wekî em bêjin kongre û van gengeşî andazî îrada gel derket holê ku wekî rêya Sêyemîn divê ki ew bike. Heşt û yek bajaran da bi xwe bikeve hilbijartin wekî berdevkê Dem Partî zî Ayşegül Doğan raya giştî ra çapamenî ra parvekir vî gelek spas bote birêz Nusret Maçîn parlamenterê berê HDP ji Rihayê ji Diyarbekirê gelme. Spas bote.